Rastî noke gencê vî welatî vê deverê bi taybetî geştiye astekî bêhêvî û bêumûdbûnê ji vê deselatê yanî meselet ev hemî derçûye ser cada ne damezrandin heye ne helê dikarî heyne ne li kertê taybet hel heye yê hemîşe hewldanê de bo jiyana xwe bigerêt ez bi giştî destxweşiyê li her pêngavekê dikim bo Moçexistina yan piştevaniya gencê vê deverê dikin bes çêkirina focekê li ser cihetekê nediyar, di jêr navnîşanekê nediyar cihê gumanê û cihê pirsê ye. Jiyan û guzerana vê xelkê û dûrîboçûna di xelkê geştiye astê teqandinê ji vê deselata noke çunku rastî jî neşe gelek pirs, gelek girift, gelek pirsyarê gencê nû bersiv de vê deselatê nîne. Bi musekina jî ev babete çareser nabit. Gelek cidîtir ser vî babetî bi rawestin. Evro Şêladizê sibayî cihekî dî ye. Bi fewcin ya Siriye yan nizam em nizan ser kîrê ve ne. Yani weke wezareta pêşmergeyê, wezareta navxwe hemû wezaret bêjin me damezrandin nîne. Eger gelek pişên hindek ciha li dîv pêwîstiyê girêbesteka katî bo çend heyval mesela carna wezareta perwerdeyê vê diket. Lê noke tu bêyî li wê devera Amêdiyê li Şêladizê fewcekê çêkey ka çend sed kesek in yan hizar kesek in. Tu vê dixelê pirsyar ke dahat ji kîrê ye, ev pare kî dide te me. Ew xelke dijî dagîrkarê Tirkiya ew raperî nekir, ew serhilda nekir. Pa heke meselen serçayê wê fewcê derket Tirkiya de çawa ye? Bi bêdengkirina xelkê yan derket ser parê serçavê vê xelkê divêt ev gence bipirsin ji kî re ne hema wergirin yanî vî gencî gelek tehemil kir gelek nexweşî dît gelek tişt ji vê deselatê qebîl kirin sera hindê meselêt kurdî niyê û bêjin dê Allah û belkî çê bit û belkî berev xweştir bêt lê evro ke ev gence divêt wesa bi sada neyête xapandin divêt bipirsit serçavê vê parê kî re ye. Eger ser wezareta pêşmergê bila biçin muraceê bikin ka fayla damezrandinê heye rast e an ne. Çunke ew derçûn e. Belkî gelek ji wan sibê biçine xola, bine milazim, bine neqîb, pilê serbazî bibirin ke mafê xwe ye, ê wan e. Bes heke nebit, heke ev heqîqete nebit, divêt qebîl nekin. Divêt bêjin me mafê xwe divêt em xelkê vê devê ne. Yan kertê taybet bixene ger, şor biket em bi xwe tu da kar bikin, me ji hingî zextê li hikûmetê nakin bêjinê bo me damezrandinê. Yan jî eger damezrandin bila damezrandina dirist bit. Ji ez xwe ji wê rê ve çavdêrekî siyasî mutabaa vî babetê kê heta nûke bersiv dest min neketiye ev ev e fewc e ev e sirî ye ser kîrê ve ye kî parey de çend e piletê de hene meselen hemî dibine mucered çek çekdar yanî cihê daxî ez ev roke bêjim gelek xelî ser cadê û navê çetatiyê bi kar tînin. Çawa çêb di gencê me vê vê navê ser xwe qebîl ket û dijî dagîrkariyê û dijî zulmê û dijî her narewetiyekê yan neyeksaniyekê li vê civakê çêdibe. Hemû dizanin desthilat li vê deverê bi hukmê hindê xwe ew bi xwe xwe qetîs kiriye, xwe xistiye çarçovekê de neşête xwe jê rizgar ke çunku çi berokê dî nehêlan bo geşekirinê li vê deverê. Rê li hemû hizbên siyasiyê girt li devera Behdînan tinê ew e. Fe pirs û girift û nexweşiyên xelkê jî divêt ew çareser ket. Bes ez nûke jî dubare dikim ev bi musekina çareser nabit. Tu ev roke çî gel xelkê rînî kombûnêt hizbî dikey wekî salêt nota yan salêt heştiya serdemê rejîmê genc nûke gelek çav vekirîtir e. Sosyal medyayê sinûr nehêlayne. Yê dizantin li rexê dî û rex serî û binî û jêrî û jorî û her çar kinarê dinyayê çi diqamit. Tu ev roke bê kombûneka hizbî ya sada û sakar pê bike dû Afnêt xoş xoş bo bêjî bo hindê bi ser da bey bixapînî ez bar dikim eve geleka bi zehmet e û eve ne çareserî ye. Em li gelîn çareserî em boçonêt xwe û daxwazê ji hemî layenê siyasî dikin li Duhokê aktîv bin bên gel partî çareseriyekê bo vî doxî bînin. Eger eger Behdînan keft eger barûdoxê Duhokê têk ço Hewlêr û Silêmanî jî dê têk çin. Yani em hemîşe dibêjin partî keft partî hikûmraniyeka xelet vê deverê kir. Okey em mutefiqîn bes çareser çi em bihêlîn. Em bihêlîn bo Tirkiya, em bihêlîn bo hêzeka dî, em bihêlîn bo girftê nav xwe, em bihêlîn bo sibayê nîveka deselatê û genca welê bêt zindan û eşkencedan û berzekirin û kuştin bite çareser. Ne. Ez gelim hemî bên harîkariya vê deverê bikin ji bo xelkê vê deverê, ji bo gencê vê deverê. Çunku babet welê hat. Êdî tu vê çareseriyê pêk ve bidozîn. Bila ji berêk ve neçe şinûka layenên siyasî bihêne li çareserê bigerin. Çunku ez ji dil gelek tirsim heka tu doxê vê rê geşte astekî hindê ku biteqit. Ev ezmûna vê herêmê xir dê têk çit. Heke Hewlêr jî têk çit herêm dê têk çit. Heke Silêmanî jî têk çit dê Hewlêr têk çit dê ev deverê têk çit. Wekî federekê Silêmanî opozîsyon û deselata wê rê geşta astê pêkdadana û tundûtîjî lê çêbû, deselata vê rê dilxweşiya xwe diyar dikir û bi tir agirê wê nakokiyê germ dikir. Ê ew metirsî ser herêmê xirê çêkir. Vêca bila heman sînaryo dubare ne, bila bên harîkariya vê xelkê bikin ne ji ber partî, ne ji ber hizbê dî siyasî, ji ber gencê vê deverê, ji ber xelkê vê deverê ku bi rastî jî jiyan li vê rê teqrîben nîmçe îflîc bûa. Gerek e hemû layenê siyasî berpirsyarane ithana xelkê vê deverê bin.